Di encama fermana 74an de sisiyê tebaxa 2014an de li ser Şengalê bi hezaran mirovên Êzdî hatine kuştin, bi hezaran keç, jin, zarok, mirovên Êzdî dîl ketin destê çeteyên DAIŞê. Bi sedhezaran bi zorê ji cihê warê wan hatine koçberkirin. Bêguman armanca fermanê ne tenê qirkirina fîzîkî bû. Di heman demê de dûrxistina civaka Êzdî ji axa wê ya pîroz bû. Ev 11 sal e miletê me yê koçber li Başûrê Kurdistanê li kampa de çadira de jiyan dikin. Li ser Şengalê û civaka Êzdî hîn jî lîstok planên qirêj dewam dikin. Ev plan lîstok berdewamiya fermanê ne. Biryara Wezareta Koç û Koçberan zêdekirina artêşê silahên giran û nava sivîlan de bicihkirin wan zextên hikûmeta Iraqê yên li ser Şengalê û hemû jî bi hedefa pêkanîna peymana nehê cotmehê ye. Ango fermana di bin navê qanûnê de ye. Mesrûr Berzanî gef li Şengalê xwar û ji hikûmeta Iraqê xwest ku ji bo pêkanîna plana nehê cotmehê zextên xwe li ser Şengalê zêde bike. Armanca liv û tevgera artêşa Iraqê li Şengalê pêkanîna van planên qirêj e. Li şûna hikûmeta Iraqê berpirsyariyên xwe yên mirovayî wijdanî li hemberî Şengalê pêk bîne, malên milet ên hilweşiyayê ji nû de ava bike, projeyê kar çê bike û derfetê vegerê ji bo koçberan ava bike, biryarên guhertina demografiya Şengalê dide. Wezareta Koç û Koçberan di bîstê tebaxê de biryar derxist ku heya serê salê ger koçber venegerin ser cihê xwe, wê ji statoya koçberan derkev û bibin nişticihên cihê lê koçber bûne û dosya koçberan were girtin. Herî dawî wezaretê got ku wê hemû kamp bibin yek. Em dixwazin bi bîr bixin. Madeya 140 a bi nakok ku Şengalê ji dikeve nav di navbera hikûmeta Iraqê hikûmeta Herêma Kurdistanê de di sala 2007 de xwestin di referandomê de pêk bînin lê nikarîn pêk bînin û heya roja îro madde nehatiye çareserkirin. Her wiha peymana nehê cotmehê ku di navbera hikûmeta Iraqê û Herêma Kurdistanê de hatiye îmzekirin jî nekarî pêk bînin. Ev biryara siyasî ya Wezareta Koç û Koçberan ji madeya 140 û hevpeymana nehê cotmehê nequt e. Em vê biryarê gelek metirsîdar dibînin. Ev biryar li gorî berjewendiyê siyasî nakeve berjewendiyê civaka me. Em qebûl nakin gelê me bibin qurbaniyê van siyasetên heyî. Lewma em biryara Wezareta Koç û Koçberan xeteriyekî mezin dibînin û qebûl nakin. Êzdiyên ji koka wê qut dikin tê wateyê berdewamiya fermanê. Ji milekî ve hikûmeta Iraqê biryara efoya giştî derxist ku di encama wê efoya giştî de bi hezaran DAIŞê ku destê wan di xwîna Êzdiya de heye ji zindanên Iraqê hatine berdan. Milekî jî biryar girtine kampa derxin. Ev rewşekî gelekî metirsîdar e. Li şûna ku hikûmeta Iraqê çeteyên DAIŞê dadgeh bike, serbest berdide. Miletên me yê koçberê li kampa ji pêşerojê tarî re dihêle. Em balê dikişînin ser rastiyeke giring. Ger Êzdî venegerin ser axa xwe ya li vir li vir rastî êrîşan ya wê li wir rastî êrîşên mezin werin. Wê çawa xwe biparêzin yan jî kiyê wan biparêze. Ji bo me civaka Êzdî rastî û tecrûbeyekî fermana 2014an tu carî wê neyê ji bîrkirin. Em Tevgera Azadiya Jinên Êzdî bang li hikûmeta Iraqê dikin ku helwesta xwe li hemberî Şengalê û civaka Êzdî biguherîne. Nayê lîstokê PDKê û dijminatiyê bi civaka me re neke. Her wiha em bang li miletê xwe yê koçber dikin bila vegerin ser ax û warê xwe bi vê awayî jî bersivê bidin van lîstokan. Di dawiyê de em bang li raya giştî dikin bi taybetî jî ji bo welatiyên ku ferman weke conosaydê nas kirine bi erk û berpirsiyatiyên xwe yê wijdanî mirovahî rabin. Herî dawî jî em bang li giştî civaka xwe Êzdî dikin xwe xwedî li Şengalê derkevin û li ku derê bibin bela bibin bê helwest nemînin. 2025 meha neh 25 mehê Tevgera Azadiya Jinên Êzdî TAJÊ bêjî berxwedana Şengalê bêjî berxwedana Şengalê bêjî berxwedana Şengalê.